Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studiyên Rûdawê li Hewlêrê îro pêncê meha yazdane destpêka heftê ye. Şemî ye dilbixwîndara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Wezîrê Derve yê Swêdê got hikûmeta wan ya nû êdî alîkariya YPG û PYD nake û her du rêkxistin weke rêkxistinên PKK bi nav kirin ku li Sûriyê kar dikin û got ew dixwazin pêwendiyên xwe bi Tirkiyê re baştir bikin. HSD bi alîkariya hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê û hêzên asayîşê heft endamên DAIŞ'ê li bajarokê El Ezbe li Dêrezorê girtin. HSD vîdeoya operasyonê belav kir. Gerek bi xwe yanî muracaat gêjparçiyekê heya çi derecê ev. Endamê Desteya Seroketiya ENKS Silêman Oso ji Îtîlafê xwest li xwe vegere û bizane grûpên çekdar çiqas di bin kontrola wê de ne ku li Efrînê milk û malê xelkê talan dikin. Û biryara vê hefteyê termê deh koçberên ku heşt ji wan xelkê Kobanê ne li Cezayirê xeniqî bûn bigihên Lubnanê û ji wir ji bo Sûriyê bêne şandin. Wezîrê Derve yê Swêdê Tobias Billström got hikûmeta wan ya nû êdî weke berê alîkariya YPG û PYD nake. YPG û PYD dibêje basî eskeriyê siyasî ne yên pkk ne li Sûriyê û pkk jî li ser lîsta terorê ya Yekîtiya Ewropa ye. Pêwendiya wan bi rêkxistina re dibêje ziyanê digihîne têkiliyên wan bi Tirkiyê re. Ji ber vê yekê jî divê Swêd ji xwe ji YPG û PYD'ê bidûrxîne. Wezîrê Derve yê Swêdê got, YPG hêza sereke di nava Hesedê de ye li gora ku tê zanîn û dibêje ew ê xwe ji wan her du rêkxistinan bidûrxînin ji bo ku pêwendiyên xwe bi Tirkiyê re baştir bikin. Amerîka alîkariya Hesedê dike, piştgiriya wê dike û ji sala 2014 ve YPG hatiye damezrandin. Tirkiyê jî merc danîbûn pêşiya Fînlanda û Swêdê û gotibû ji bo ku ew bikaribin bibin endamên NATO pêwîst e hem Swêd hem jî Fînlanda alîkariya xwe ji ser YPG û PYD'ê qut bikin.